Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM xelekek nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Qamişlo Rewan Bekarî wê ji Elmanyayê mêvanê me be. Dema te xweş be birêz Rewan tu bi xêr hatiye bernameya me. Birêz Rewan. Alo. Dema te xweş be tu bi xêr hatiye bernameya me. Dema te jî xweş be, saet xweş. Spas. Destpêkê pîroz be avabûna kompanya te Zagros. Dengê te pir kêm ha, deng nayê. Belê, pîroz be avabûna kompanya te Zagros birêz Rawan. Sabe, saet xweş û spasiya we û bernameca we jî dikim. Spas. Piçkî em dixwazin hûn li ser jiyana xwe li welat biaxivin li Sûriyê, bajarê xwe Qamişlo. Qonaxa herî giring di jiyana we de çi bû? Tu dengê min diki? Deng gelkî kêm wela. Ez ê pirsa xwe dubare bikim. Erê wela geat jî tune bi. Belê. Em dixwazin tu hinekî tu behsa jiyana xwe bike li Sûriyê li bajarê xwe Qamişlo. Qonaxa herî giring di jiyana we de çi bû? Li bajarê Qamişlo Belê. ji xwe me karê xwe dikir û ev karê elemînyom min bavê xwe ev kar kir. Belê tu çend sala te kar kirî li Qamişlo? Min li Qamişlo teqrîben heft sal heya heşt sala min bavê xwe ev kar kirî. Belê. Piştî wêna ez çûm Başûrê Kurdistanê. Berî ku em herin Başûrê Kurdistanê li Qamişlo tu dibêje heşt sal te kar kiriye. Tu giyabû kijan asta xwendinê rewan? Me heta sefa niha xwendiye. Belê. Û di fetra havînê de jî her tedî etla medresê wa çêdibû em diçûm dikana bavê xwe em li wê dikê dişixulîn me ev kar dikir. Û piştî wê jî min ji dev medreseyê qeriya, min ev karê han kir bi temametî. Belê. Tu dibêje te Kêfa min pir ji vî karî dihat ji ber wilo. Belê, tu dibêje te berê xwe dabû Başûrê Kurdistanê sedemên hebûn, sedemên taybet hebûn ku tu berê xwe bidi wê derê. Ez ji eskeriya rejîma Esed reviyam ez çûm Başûrê Kurdistanê. Belê. Ji wê dekê jî min karê xwe eyn ev kar kir û min dest pê kir û elhemdulillah li wê dekê jî me necahetek mezbût da. Ez 2012 li wir bûm heya 2015. Baş e, tu sê sala te kar kiriye di vî warî de. Belê. Ji ber çi te berê xwe da Elmanya, tu li Kurdistanê nema, li Başûrê Kurdistanê? Belê. 2015 min berê xwe da Elmanya. Ji ber çi? Bi rastî ti çîk tune bûn, ti silbiyat tune bûn ku ez ji ber wê herim ya ji ber wê derkevim. Ama tiştek çêbibû çi yekî digiya min digot tu li vir mayî, tu çima li vir mayî derkev, tu li vir çi dikî? Û Carna jê jî bi rastî min pêşî ewla ez giyam Elmanya ez gelkî poşman bûm. Ji ber çi te zehmetî dîtin te çawa? Zehmetî yek a didwa li Başûrê Kurdistanê bû li Rojava bi çi ji me re lazim bû çi me karîba kiriba nefsa ziman bû yanî ber me fire bû. Em hatin vê dekê wek yekî ker û lal têkeve nav vî bajarî di tiştekî nizanin. Belê. Fetra ewilî me zehmetbûn gelekî dî. Wek çi? Zehmetbûn ziman yek jê esasê wê. A didwa kar jî karê gimetkir jî yanî kar zehmet bû me ev kara ya wilo tu bi ziman nizanibi tu vî karî bike tiştekî pir zehmet e. Belê. Û hêdî hêdî me dest şixul kir, em ji xwe şixulîm. Piştî wê em çû medresa ziman di nav şixulê xwe re. Ez saet heftê sibê radibûm ji mal derdiketim heya saet pêncê esir li şixul bûm. Ji pêncê esir ez diçûm mekteba ziman heta saet heştê êvarê. Û ji heştê êvarê jî ez diçûm medresa ajotina seyarê heya dehê bi şev. Ez digiyam mal dibû yazdehê bi şev. Yanî salek pir zehmet ser me derbas bû. Belê Rewan, destpêka te tu giha Almanya tu zehmetî dîtin. Gelo kesî alîkariya te kir? Alîkariya min xalek xalê min li pişta min li vê de û wî êge ez hiştim bigêm yanî vê merhela ino bibim xwedî şirket û xwedî çîk yanî ew wî gelkî pişta min girt û heya ana jî camêr yanî li pişta min e û ez pê gelekî sermezin. Belê. Piştî te xwe fêrî zimanê Elmanî kir, tecriba te ya pêşî çi bû? Çi karê te bû destpêkê? Destpêka pêşî me memel danî, min şirketek bi navê Şirketa Zakroz vekir. Kijan salê? Min li 2018 vekir. Belê. Ji xwe dixwazim tu behsa vê kompaniya xwe biki. Te çawa kir, çawa raman hat, te got vê kompaniyê veki, kî alîkariya te kir ya te bi tena xwe bû. Dixwazim tu hinekî li ser biaxivi Rawan. Bi rastî 2018 me dest pê kir. Xalê min pir misaeda min kir. Ê pişta min girt yanî û nehişt ge ez bitirsim xalê min bû. Me bi rastî heta me mekîne ne aliyatê min dexm in, heta me aliyatê xwe peyda kirin tiştekî gelekî zehmet bû. Tirs jî di dilê me de hebû û ji ber ku dewletek wek Elmanya yanî tu kesekî nas nake vê şirketa han deyne tirsayê pir e. Belê. Me dilê xwe me me dilê xwe xurt kir, me destkarê xwe kir û ji 2018 roja me me memel me vekir, me karê xwe giş bi cî kir ge em amede bûn ji destpêka kar em dixebitin heta roja îro yanî hîç yanî ti meşakil pêşiya me çênebûne em karê xelkê di mewaîdê wa dixelas dikin em çi karê em çêdikin jî zibûnê me bi kêfxweş e. Belê. Ji destpêkê di karek me çêkir û ca karek yekî yekî kişand. Ana elhemdulillah li Berlîn teqrîben em miqyasa yani derecayekê li Berlînê di vî karî dikin. Pir baş e, pir baş e Rewan. Karê dîzaynê. Destpêka vê vekarbûna kompaniya we çi zehmetî hatin pêşiya te? Zehmetiyê me destpêkê aliyatê me piçkekî zehmet in. Ê dar dibirre, ê dar PVC dike, ê dar tê qusandin. Evana bi rastî pir zehmetiya me kir û zehmetbûna kaxeta li vê dekê kaxet pir zehmet in yanî bi rastî. Îqamê me ê sê sal û nîva bûn ew êna piçkekî zehmetî bi me kişand. Belê. Û hikûmetê jî yanî wekî dibêje wextê gava tu dibînî tu mib te tu dest pê dikê ew jî misaeda te dike. Belê. Rewan. Tiştin hin ser me ro diqetîne. Kerem. Xebatkarên karmendên ku bi te re kar dikin kî ne? Xebatkarê me giş Kurdê me nî Rojava ne, Kurdê me nî Başûr in. Car û bal hinek maysterê Elmanî hene, em pirs ma pirsa ji wa dikin, tiştên jê hene li destê me dernakeve, em ji maysterê Elmanî hene em ji wa dipirsin. Hejmara wa çi qas e? Hejmara wa ê a tim yanî kargirê min î tim bi dewamî tên ji saet pênc heta saet şeşê êvarê. Evana tim yanî heşt heb in. Û wextê gava mayster wana ji me lazim bibin ê elman di dona wana. Ewana bersivê wana tiştê giran em ji wa dipirsin tim. Vekirwina Tiştê jê hene destê me dernakeve em mecbûr in ji wa bipirsin. Belê, vekiribûna vê kompaniyê we çiqas derfet da Kurdan ku li rex xwe kar bikin? Dikare dubare bike? Belê, vekiribûna vê kompaniya te Zagros we çiqas derfet da Kurdan, Kurdên Rojavayê Kurdistanî ku li rex xwe kar bikin? We firset ji wan re vekiriye? Yanî Kurdê me nî Rojavayê Kurdistanê çi Kurdê li vê dikê jî gilkar digere em bi yekserê yanî em jêr dibêjin wer wextê şexsê destî paqij bi û tij dilê xwe tune bi ew bi mer dibînin mer temametî dike yanî bi mer derbas dike. Baş e. Û bi seda xelkê me nî Rojava jî yanî em musaeda wa dikin ev veya berge tiştekî berî ji me re bi ji wa re jî ev veya. Belê. Di vê kompaniyê de çi bala rawan dikişîne? Dîkorên beyanî, dîkorên xerbî, şerqî, rojhilatî yan dîkorên taybet bi te hene? Dîkorê ke em dikişînin bi rastî em her em tiştekî çêdikin ginih bi em li ê xwe nîkevin digerin, em ji sûreta dikişînin, em ji carna jê em ber televîzyonê bikin, em ber filmekî ne em Dîkorek xweşik dibînin li ber çavê me dikeve. Em wê jî dikişînin, em dixin nav dîzayna xwe. Yanî fikra me tesmîm û fenî û emelî her du em dikin. Yanî em proja xwe jî çêdikin û em ser wê projeyê jî em emelî çêdikin jî. Belê. Ama dîzayna dîkor em gişî yanî ji ji fikrê xwe tînin ya em ji Em li ber televîzyonê bin, em ji televîzyonkê dikişînin, em ji sûretkê dikişînin, em ser YouTubeê dibînin. A tiştê wilo ne. Li gor fikrê te ne li gor fikrê zibûnê ye. Zibûn naxwaze staylek taybet yan dîkorên taybet. Zibûn pir jê şuxlê me dîtine dibêje yanî şuxlê we me dîtî em tişkî ser zoqa we dixwazin ev pirê wa wilo ne. Û hinek jê henî jî ser proja me dire bes hinek texyîrê em dixênê teban ser kêfa wan. Belê. Serdançî û zibûnên we, zibûnên kompaniyê kî ne? Kurd in yan Elman in? Zibûnê me Kurd in, Elman in, Ereb in, Tirk in. Kêm Tirk in ema ev her çar çîk in. Baş e. Heta aniha we ji çend ji kargeha re û ji çend xelka re we çêkirî dîkor? Ji 2018 de heta ana Belê. teqrîben giyayî 35 40 dikanî teqrîben yanî ev ya ê tê bala min. Li Almanya. Bi tenê li Almanya? Em mehê yanî çi meha heye em çar dikana heta pênc dikana em diqedîn yanî. Belê. Karê we dervî Elmanya tune ye rewan? Na, em bes li Berlînê dixebitin. Karê me li Berlînê ye. Baş e. Serkeftin ji bo te û ji bo karê te rewan em ê navberekê kurt bistînin û vegerin pirsê xwe. Sabe, sabe. Careke din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî. Mêvanê xeleka me rêveberê kompaniya Zagros li Almanya Rewan Bekarî. Careke din tu bi xêr hatiye birêz Rewan. Alo. Careke din tu bi xêr hatiye birêz Rewan. Sax be. Birêz Rewan ev karê ê gotit ki bawername jêr lazim in yan xibre û tecribe. Şehade jêr lazim in yan xibret. Bi rastî xibret pêşî û şehade jî jêr lazim e. Belê. Ew jî şehada jêr lazim e. Hinek jê hene şehada jêr dêjin Maysta û şehada heye tê here şeş meha. Heta heft meha tê çikê çêkir xibra wê ew şehad di xibra ye a me şehade di xibra ye. Belê. E, yanî her du new'ê şehada li vê dekê jî tu mişkîla wê natine. Bi her du ka ye. Bi xibret û bi şehadê ye. Hey e îca şehade hey şeha wekî dibêjin mayster e mayster divê sê sala tu bixwîne vî vê şixulê han heta tu vê şehda mayster bistîne û şehad til xibrayê tê xibreta xwenî a çend sala tê ji war bêje tê kaxeta biqedimîne kaxetê me li Sûrî şehada şehadê me hebûn min şehadê xwe qedimandin me tedîlî elmanî kirin me ew jî qedimandin em birin tedrîbek heşt meh bû heta heft meh bû tiştekî wilo bû di wê tedrîbê de ruxset dan me ino mişkîle tune yanî ji heqê te yî tu veke berge tu zanî va tişta xibreta te heyî ca jê bêjin şehadet xibra. Belê. Em bêjin çi ciyawaz çi di navbera karê te li Qamişlo û li Elmanya heye? Karê min ê Qamişlo eleminyom bû, mencûr eleminyom bû. Eynan wek vî karî bû. Belê. Ferqek hebû, ferqek besît bû ema yanî ev karê han fikran pir ser hebû û li Başûrê Kurdistanê jî ji xwe ew sê çar salê gel wir bûm eweya jî bi temametî ev kar bû. Belê. Gelo Vê dekê jî em te karê xwe berdewam bike, berdewam kir li Elmanya. Tu ferq di navbera her du ka tune ye. Ferqek heye yanî wek dibêjin eynen sîstêm e bes ferqek tiştekî biçûk yanî. Belê. Gelo tu yekemîn Kurdê Rojavayê Kurdistanê ye ku kompaniyekî dîkor vedike li Elmanya? Bi rastî ev wek dibêjin ev wek vê kompaniyê yekemîn im e. Ema wekî di karê de Kurdê me yê Rojava bi rastî yanî xortê me jê hatîne û karkirin xwedî sinet in. Bi rastî yanî îbdiatê wa pir hene. Belê. Rewan kompaniya Zagros çi ferq û cudahî da navbera kompaniya te û kompaniyên din li Elmanya? Tiştê balkêş ku di vê kompaniyê de çi ye? Dikare dubare bike? Belê, em bêjin tiştê mumeyyiz di kompaniya Zagros de çi ye? Yan çi ferq di nav vê kompaniya te û kompaniyên din yê dîkorê li Elmanya? Kompaniyê di dîkorê ê Elmanî ferq heye. Ji ferqa dîkorê me heye ev yek. Belê. Ê me dîkorê me piçkekî dîkorê mexrîbî tê de ye. Em cipsîn bord çêdikin. Em erdê wextê em seramîk dikin neqşa em dikarin tê îdafe bikin. Ama dîkorê Elmanî ne wilo ye. Yanî ferqa me wekî dibêjin şixulê me şerqî tê hesê. Exlebê wa jî kêfa wa şixulê wilo tê yanî. Belê. Rewan eger tu li welat bûna li bajarê xwe Qamişlo te ev kompanî vekirana? Yan wê derfet ji te re hebana? Li li Qamişlo em dixwazin tiştê wilo hebe bi rastî. Belkî Qamişlo tu bikûnekê yanî bajarê min roj rojî bê em ê vegerênê biş. Pirsa min pirsa min rewan eger tu neçûna Elmanya tu li Qamişlo bimana wê derfet heban tu wek kompaniyek weka Zagros te vekirana li Qamişlo? Li Qamişlo xwe a me hebû yanî bavê min Elemîlyam Ebdulwehab ji 80 teqrîben hebû. Belê. Û piştî wê yanî ji teqrîban li sefa niha ji de mektebê qeriya li wê dekê camê îdara wê giş dikir. Yanî ez bi xwe çûm şixul min şixul digirt min giş yanî min îdara wê jî dikir. Belê. Em ê. Ez bi temenekî biçûk bûm, ez bi temenekî biçûk bûm ama min ev bi vî karî pir radibûm. Baş e. Yanî emrê min bi xwe ne mezin bû bes ez pêv radibûm. Rojekê jî ez çûm gez metbexa hevalê xwe çêkim cayî jêr got got ev ê hanê metbexa me çêkir got e ê got wele min jê ne bawerî ev ti metbex kê ji me re çêkir. Ber got temenê te biçûk bû. Ez biçûk bûm bi rastî yanî sefa niha bûm wê çavê mêj demek dev mektebê qeriyabû. Piştî me metbex çêkir me xelas kir jinkê got weleh law min ji layê xwe rûlo got got qesûrê efû bik min got naxwe dikê ev ya çê dibin hemû derê çê dibin. Belê. Wê jî feqîrê qey li temenê min rî bana got xwedê çû metbex jî çû nizan bê pîrek çilo dikin. Belê rewan ji bo demên bê çi projeyên te hene? Rast e. Ji bo rojên bê rewan çi projeyên te hene, çi meşarî'ê te hene? Bi rastiye dixwazim vê çika Zakros Çîn master bikim û dixwazim tiştekî li welat jî vekin eger bi destê me derkeve. Belê. Rojava bi rastî welatkî pir xweş e, em dixwazin tiştekî li wê dekê jî vekin. Vegera welat bala te heye? Ekîd. Projeyê vegerê wê çi bin? Vegera me gişe heye. Belê. Wê çi projeyê vegerê bin? Em saxetî jî venegiriyan ekîd mê di mecbûr em me li wir veşêrin. Rewan, projeyê vegerê got vegeriya welat. Wê çi meşarî'ê te bin? Wê bala te heye di kompanîkê veke li welat? Xwedê ez vegeriyam welat bi xêr û silametî. Ekîd meşrûekî mezin di serê min de yê gem veke û yê îstîfada Kurdê me nî Rojava lê bibe. Bi îtîbar Kurdê me Rojava gelekî zilm dîtî ê li wê dekê. Belê. Wek xortekî ciwan tu çi şîreta li van xortên û hatî ku berê xwe dane koçberiyê, tu çi şîreta li wan dike? Xwedê bi hêvî me ki Kurdê me çi ev xortê ku derketine ki giş karê xwe bikin yanî di riya rast de bimeşin ne riyek xwar belkî riya xwar tu fêdê li wan nake. Bera bi yanî xwedî senet bi, xwendevan bi, dektor bi çi bi. Li sibet bifikire, pêşî bifikire, belkî wed'ê ge Kurdê Rojava bi am têr derbas dibin, bi rastî wed'ekî gelekî zehmet e. Belê. Bi nerîna te ev xortê ku neh tên Ewropa berê xwe didin çi? Berê xwe didin kar yan xwendinê yan dixwazin rahetiyê, betalî? Xwedê rehetî tune ma ê betal jî nerehet. Ca ê betal bî kum berê xwe nedayî rehetiyê. Her yek rêkê ji xwe re digire. Yanî heyê riya xerab ji xwe re digire û heyê riya rast ji xwe re digire. Însan gi riya rast ji xwe re girt wê necaha wî hebi serê sedî sed hebe. Belê. Gotinek te hebe em pê xeleka xwe bi dawî bikin. Gotina me spasiya we dikim pêşî ser vê telefona we û ez bi hêvî min çi Kurdê me nî derketibe ji dervî welat ge ehlê xwe ji bîra neke çilo be musaedakê bar bike cîranê xwe re bike dostê xwe re bike. Bi rastî yanî îro ro wedakî têr derbas dibin wedakî gelkî zehmet e. Belê. Gelek spas ji bo te rewan gorût bû mêvanê me. Spas ji bo we jî û ji bo qenata we jî. Spas. Serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş bo te. Saet xweş, saet xweş. Spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînên we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim rêveberê kompaniya Zagros Rewan Bekarî ku ji Almanya me re bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrol û weşana zindî Yasir û Avan. Heta carek din, çarşemek din bimînin kêf û xweşî.